Îmaratê ragihand di 48 demjimêran de şeş dron ji axa Iraqê hatine havêtin bo welatê wan. Wezareta Bergiriya Îmaratê ragihand encamên vekolînên fermî ew selmand ew dronên wîstgeha etomiya Bereke kiriye armanc ji axa Iraqê hatine arastekirin bo welatê wan. Ev bûyere li 18 ayara sala 2026an qewmiye. Dema sê dronan sinûrên Rojavayê Îmaratê bazandîn û êk ji wan mewlîdeyeka kahrebê li devera Perjînê serekê wîstgehê pêkaye. Hevdem pêşî nûke, Îmaratê ragihand, di 48 demjimêran de şeş dron ji axa Iraqê hatine welatê wan. Di heman roj de Siûdiyê jî sê dronên dî li esmanê xwe têk şikandin. Li dîv encamên vekolînan di nav axa Iraqê ev dronên arasteyê Siûdiyê jî hatine kirin, dîsa hatiye piştrastkirin ji Iraqê hatine. Ev e demekî de ye her evrûke di ragihandinekê de Basim Ewadî, peyvdarê hikûmeta Iraqê bi tundî hêrişên droniyên ser welatê Îmaratê şermezar kirin û hevsûziya Iraqê bi wî welatî ragihand. Şêwirmendê berê Emniyê Perlemanê Iraqê û bisporê emnî û serbazî Hêjayê Muxelet Hazim ji Bexdayê li ser vê pirsê mêvan min e. Hêjayê Muxelet tu bi xêr hatiye Kurdistan 24. Yanî seyre gava agirbestek heye di navbera Amerîka û Îran û Îsraîlê de belam hêrişên dronî ji Iraqê ji axa Iraqê bû ser Îmarat û Siûdiyê têne kirin. Çi li pişt e? Çi peyamek heye? Belê bi navê Xwedê mezin û dilûvan silav li hingol bînerên Kurdistan 24 bin. Helbete hindek laper têne tevlî hev kirin anku kar têne şêwandin û ew êrişên ku li Iraqê têne kirin ji bo ser welatên Kendav çi ji bo Siûdiyê yan jî Îmarat û ew jî dibîte sedem ku peywendiyên diplomasî di navbera Iraqê û welatên Kendav de bêne şêwandin û ew jî helbete me vedigerîne ji bo çargoşeya yekem ku Di serdema xwe peywendiyên Iraqê digel welatên Kendavî gelek xirab bûn. Di rastiyê de çi îmkaniyetek nîne ji ta vê demê ji bo dîtina yan ku destnîşankirina aliyê ku wan êrişan encam dide. Û bi taybet ku em niha li serûbendê pêkanîna hikûmeta nû ne û yek ji pêşîneyên karên wê hikûmetê kontrolkirina grûpên çekdarî û yên miqawime ne û piştre jî çêkir avakirina peywendiyeke stratejî digel welatên Kendaw. Piştre jî ewa ku niha tête kirin û ew êrişên têne encamdan wê diplomasiyetê têxe bin metirsiyê ya ku hikûmeta Iraqê planê ji bo datîne û bi taybet piştî ku gelek binpêkarî hatine kirin di qonaxa derbasbûyî de û ew êrişên têne kirin û ew beyannameyên welatên Kendav û yên Encûmena Alîkariya Kendav çi ji wan beyannaman di berjewendiya qonaxa bê ya Iraqê de nîne, bi taybet ku wan ew mijar gihandiye Civata Ewlehiyê û behsa wê yekê kiriye ku gereke yan Iraq bête cezakirin yan jî Divê Iraq wan qerebû bike ku ew zirarên ku bi dronan bi wan gehiştîne bi wê yekê jî gereke Iraq di qonaxa bê de bi dîdgaheke erênî. Bi kurtasî armanca van grûpan ji hêrişên droniyên ser Îmarat û Siûdiyê çi ye? Ji ber ku Iraq di gelek ceng û şerên hovane derbas kirine, li dawiyê jî şerê DAIŞ'ê û ew êrişên ku niha têne kirin ew ê me bigehîne careka dî ji bo wan serdeman ku ew êrişên hovane li Iraqê hebûn, ew şerên hovane hebûn. Karîgerî bandora van hêrişan li ser pêgehê Iraqê li ser astê herêmî û navdewletî çi ye di serûbendê pêkînana? kabîneya Elî Zeydî de. Helbete dê bi nerênî bandora wan li ser hebît. Ji ber ku karnameya hikûmetê, hikûmeta niha ew e ku Berêz Zeydî Serokwezîranê niha xwendî wî gotiye ku pêdagirî li ser wê yekê kiriye ku gerek e Iraq ber bi hengavên Stratejî li hemberî welatên deverê û yên kendavî û yên cîhanê hengavên erênî bihavêjîtin ji û piştre jî ew corên êrişan û ew destdirêjiyên ku têne kirin ji nava xaka Iraqê we ew ziraran digehîne wan hewlên Iraqê û ger ew grûpên çekdar Bi stratejiyet û ecenda Îranê berdewam bin bi vî awayî wê ew Iraqê piştguh biavêjin tenê ji bo xatira Îranê ji bo xatira welat yan her welatekê diyê cîran. Neşiyanên eger hikûmeta Iraqê neşêtin wan êrişan rawestîne wê çaxê wê hikûmeteke lawaztir bête rojevê ku em li çaverê nebûyn. Piştre jî heger em li beyannameyan binêrin û pêdagirî li ser wê yekê kiriye gereke hikûmeta Iraqê rêgiriyê li wan corên êrişan bike yan jî wê wê dosyê Li Encûmena Ewlehiyê aktîv bikin û li gor yasayê wê serederiyê bi Iraqê re bikin. Em li hemberî wan alingariyayî ne, belk reng e welatên Kendav jî êrişî ser me bikin ji bo bersivdana wan êrişan yan jî sînaryoyeka dî heye ku belkî em biçîne nav milmilaneyeke dîke digel wan welatan ku ew jî dibe sedem ku hikûmeta nû ya Iraqê nekare wê reşnûsê cîbicî bike ya ku pêdagîriyê li ser avakirina peywendiyên stratejî digel welatên cîran û Hêjayê Muxelet, te bersiva her du pirsên min da gava min xwest bêjim ku bi van hêrişên grûpên çekdarên li Iraqê yanî Iraq dikevîte nava şerekî herêmî yan ne bi taybetî gava Îmarat û Siûdiye gefa bersivdanê li Iraqê dikin. Eger hat û sibehî van welatan hêrişî van grûpên çekdarên Iraqê kir aya helwîstê fermî yê hikûmeta fermî ya Iraqê yan jî sipayê fermî yê Iraqê dê çi bît? Lê binêre hemû alî dizanin ku hikûmet bi hemû awakî wan êrişan red dike nek hikûmeta niha. Serdema hikûmeta Mihemed Şîa Sûdanî jî ew êriş red dikirin û ew kiryar red dikin û tenanet Fermandeya Giştî ya Hêzên Çekdarî jî Redkirin mijareke diye. Pirsa min ev e ye. Ez dibêjim evan welatan dest bi bersivê kir û hêrişî van grûpa kin li Iraqê. Îmarata Siûdiye aya helwîstê fermiyê spayê Iraqê dê çi bîtin? Bi reya hewe mumkin e çi reaksyonek hebît? Bi helbete ew mijar gelek giran e wê tevlîheviyek çêbibî di navbera serweriya Iraqê û di navbera grûpên çekdar de ji ber ku em behsa wê yekê dikin ger ew welat bersiva Iraqê bidin bersiva wan grûpan bidin Wê bersivdan ser xaka Iraqê bîtin. Wê çaxê jî wê serweriya Iraqê were bezandin. Wê çaxê gerek e li ser hikûmetê jî ku ew bi awakê qanûnî bête serxet û ger na wê milmilaneyeke mezin bête rojevê ku me zanî. Wê çaxê wê beriya niha ku Amerîka û Îran ser xaka Iraqê bûn, ji niha pê ve wê bibine Îran û welatên kendav ser xaka Iraqê û gereke hemû welatên deverê piştevaniya me bikin. Em behsa 45 milyon kesên Iraqî dikin. Ew ji wan 45 milyon kesan kî ne ew ên ku piştevaniya wan êrişan bikin? Lewma nabe biryara Iraqê bikeve jêr bandora biryara wan grûpên çekdar ku nûneratiya kêmaniya xelkê Iraqê dikin. Pirsa dumayê bila ev be ji kerema xwe, aya serokwezîrên taze yên Iraqê Elî Zeydî dê bikarbîtin çi pêngaveke kirdarî derheqê înanedera çek ji destê van grûpên çekdar bavêjît? Mumkîn e? Helbet hevkêşe aloz e û ew mijar gelek hêsan ye, gelek zehmet e. Ji ber ku ew grûpên çekdarî bûna wan heye û wan çek heye, wan pere hene û wan îmkaniyet hene û çû daketine nava xaka Iraqê û ew biryara ew renge dûrî biryara dewletê bît. Berêz Elî Zeydî ger bivêtin serederiyê bi wan grûpan re bike, gereke di rêya fermandariya çekdar hêzên çekdariyên Iraqê re serederiyê pê re bike nek wek serokê hikûmetê û gereke cudahî di navbera grûpên çekdarî û supayê Iraqê de bête kirin û wextê xwe Sûdanî jî dema wan grûpan gef li hikûmeta Sûdanî xwarin, Sûdanî nekarî rûbirûyî wan bibî ji aliyê çekdarî ve. Lewma ew hevkêşe gelek aloz e. Em li hemberî Alingariyek mezin în yan dibê îradeke siyasî ji hemû kutleyên siyasî hebît û bi taybet ji çarçoveya hemahengî ku grûpên wê yên çekdarî jî hene ku peywendiya wan bi Heşda Şe'bî re heye û peywendiya wan bi grûpên welaî re heye gereke yan Divê biryarekê girtî hebî yan jî ji bo rûbirûbûna wan grûpan yan jî ew e ya ku heta niha hatiye bidestxistin wê were ji dest dan. Gelek spas Şêwirmendê Berê Emniyê Perlemanê Iraqê û Bispûrê Emnî û Serbazî Hêjayê Muxeled Hazim ji Bexdayê.